Pir pir spas dikim va çepikê wey delal, çepikê wey xweş, êvara we xêr, hûn giş bi xêr hatine, hevalê delal, hevalê delal. Bernama me yî delal, bernama me yî xweş, hûn gişt bi xêr hatine. Îro mîvanê me Apê Zilkîf e, Apê Zilkîfî tu xêr hatî. Nav xêrê de wî. Çawan î? Baş in. Bernama we pir xweş e. Apê Zilkîf, xwe bide naskirin, tu ji ku derê hatî? Ez ji Hamikan im, ê nika Belçîkayê de rûndinim, lê dixewitim, ê bê bernameyê hatim vira. Ez Apê Zilkîf re pir pir spas dikim. Bername me pir hez kiriye. Pir pir spas dikim. Qandê Çiyay Qulicê. Ê Apê Zilkîf, te hamikan de çi karê dikir? Me re bêje. Min hamikan de pendir dûr Qereçorê de difirot. Dawar dor difirot pê mijûl dûm. Em ser nigî xwe disekinin Apê Mehmed. Pir kêfxweşî. Spas dikim Apê Mehmed. Saxiya te wî hûn xweş bûn. Te pê kerê dor pendir difirot. Erê erê me heqîf li ser kerê bar dikir mer dor difirot. Ker wekî erebe û em diçûn pê tezekan, diçûn êzingan, diçûn guniyan. Kî pê sed hezarî dixwaze em ê dest pê kin. Pirsa yekî tê. Goştê kîjan heywanê nay xwarin? A. Kew B. Masî C. Ordek D. Hurç. Hurç e hurç. Hurç hurç. Te got belê? Belê belê. Belê. Pirsa didiyan tê. Kîjan gund ji behra Tete re nîzîk e? A. Oxçiyan B. Qewman C. Qermeşêx D. Elexmûr. Gundê Elexmûrê ye. Te got belê? Belê. 10,000. Ti qey çûy Elexmûrê? Ferqo hey, yalançiya hey lê. Xalê min in ji Hîsa Begê ne lê rind dizanim. Ji boy wî ez van deran rind dizanim apê Mehmed. Zû va neçûme. Dilê min hey cardî herim wan deran bigerim. Min bîra wan deran kiriye. Cihê xweş li wan deran hene.